Belê qerara heke hatî ev çend mehine jî her di rojevê de ye jî nihanekê jî li pêkanînê de ye. Efwa am ya heke mesel ji DAIŞ jî êdgirê biryara Hikûmeta Iraqê day û adî jî ji ber zewaca li emrê kiçik jî em weke miletê Êzidî keş fermanekî em xelas bûbin. Vî tiştî xeteriyeke geleka mezin em dibihnin. Ji ber niha li hepsê Iraqê de gelek hinin nayê ke destê wan dixwîne şehîda de. Gelek ji wan heyne yani bêjin destê wan îxtîsabkirina xwişk û dakid me de heye. Êke ferman ser miletê me de anîn. Ji ber vê kê ew jî niha li wan hepsa de ne. Ev bûn 10 sala jî ser fermanê re wexta em derbasî sala a yanzdeh jî bibin. Weka evro em bêjin hestî hestiyê yanî gorê êtkom heta niha hîç hemin nehatine vekirin jî heta îro Yanî sîh û dudo cinaze jî mesel hestiyê di wan îro bi rê jî dikin. Yanî hîç birînê êd miletê me nehatine kewandin. Hîç weke milet em negihane mafê xwe. Lê miqabilî van çend himişke jî hikûmeta Iraqê tiştê heke pêş van tişta têxê ji van tişta muhimtir dibihne ew efwa am. Dû van tişta ketiye. Dû heke mesel ew ê însanê sebeba fermanê wan însana efo bike wan însana derêxe. Bîbê em çend him jî zanibin taybet jî miletê me Êzidî ev qerara heke hatî xeteriyeka wê ya gelek gelek ya mezin li ser miletê me hene. Bîbê heke bi çi şiklî jî bê em didî vî tiştî em rabin, didî vî tiştî em bisekinin. Helwestê me xwe ya bê, em bêdeng nemînin. Weke tacê jî yanî ji ber vî tiştî me saet 8 em bêjin haştaka me wê dest pê bike. Haştaka me jî bi navê qanûna efoyê a ji bo DAIŞ'ê bide rawestandin. Em bi hêvî ne heke miletê me çend himin jî û hemû xêrxwazê miletê me Êzidî karibin piştgirî bidin vê haştakê. Ev hashtag gelek ya muhim e em vê tiştî em bidine sekinandin em xwe yek helwest bibin û beşdarî vê hashtagê bibin. Belê ji ber wê jî em bang dikin ji heme baweriyê heke nihanekî li Iraqê de dieyşin ew jî piştgirî bidine me taybet jinê Iraqê çend heme piştgirî bidine vê hashtagê. Û em bang dikin ji min cîhanê jî re beşdarî vî hashtagî bibin. Em karibin bi hev re vî hashtagî em ser bêxin û em karibin bi hev re em rê li pêşiya fermaneka dîtir bigirin.